hatîne îro em zoravayê de ketîne heştê adarê wî hat ev lafîtê heştê adarê ne me anîne em daliqînin. Em ê zoravê kevine heta bi guhbel em ê van lafîta daliqînin. Û hûn zanin li fermanê çi hate serê me hûn hemû zanin. Yanî fermanê de jina êzidî nikarî tiştekî bike nikarî ji mal derkeve hûn hemû zanin. Yanî jina êzidî nizanî derkeve heta bi şarekê Şingal dewriya Şingal be jina êzidî nikarî îro derkeve dewriya Şingal jî ba nizanî kê dere minteqa şemalê ba a Şingal ba gundekî jê dixwe. Çûba nêv dikana heta vedigeriya mal nizanî wê çilo vegeriya mal nizanî derkeve yanî bes dîm zikê mal bû zilmî bû hemû tiştî ser jina êzidî dihate kirin li fermanê de. Hûn zanin her roj bi roj piştî heval hatîne çayê Şingalê fikrê Serok Apo anîn em ê roj bi roj pîş de diçin. Em ê heştê Adarê çend tevayê jinê êd êzidî êd milet çend pêkvên pîrozî dikin çend dinyayê hemû de em pîrozî dikin heştê Adarê. Bes roj bi roj şîşka mesela fikrê Serok Apo ketiye serê me de ev rastî nû mî jinê êzidî mî radibine ser xwe fikrê wî em ê roj bi roj heşt sala Adar hat em ê Emî nû wesel dizanin adar çi ye û nû mî roj bi roj emî pîş de diçin. Roj roja me ye îşele serketina me ye û roj roja me ye îşele em dest tevî dîj dijmin re danaynin û heştê adarê li çend dinyayê hemûyê dîsa pîrozî dikin. Em li Serok Apo pîrozî dikin, em hevalê serê çaya pîrozî dikin, ev ê berxwedaniyê dikin û êdgarê jî ev ê heke mesel mesel berxwedaniyê dikin em li hemûa pîrozî dikin. Û em roj bi roj îşala me pîj de çên. Serî jî bide serî ku de qewî be careke dî jî xerab. Ez xêratina hemiyê hatîne vê derê harî me kirîn ku me ev lafîti vê derê de daleqandîn ji bo heştê adarê. Ez heştê adarê îda jina ye. Ez li dayikê me hema pîroz dikim ji vê derê heta bi Sûrî heta bi Kurdistan, Elmanya, Sûrî ez çend deran hemê dayikê me pîroz dikim. Û ev roj rojeke pîroz e ji bo me, heştê Adarê yan gelek ji bo jinê ye pîroz e. Ev roj em jî li vê derê amade bûne ji bo em miletê xwe me daxwaz bikin hefla xwe wek em bêjin daweteke tê wisa me xweş bikin. Em xweşiya xwe kêm nakin. Erdogan dibêje ez ê em li Şingalê bêxim. Cawî ke em ê xweşiyê xwe bikin tune bes çi carî em xweşiyê xwe nakin tune û herdem em ê xweşiyê xwe çê bikin. Rêxistin nekiribûn, ne çewbûna civîna weke em bêjin kombûna yê miletê me êzidî. Hemî çine nav hev de yanî tiştê wan ji hev re dibêjin bes berî wisa nebû. Berî tiştekî wisa nav miletê me yê êzidî de nebû. Berê panûka miletê me êzidî hemî dayikê me bi xwe xwe digihine yek çi mişkila wan bê li nav gundê wan de çi mişkila wan bê nav miletê wan de hemî ji hev re dibêjin û bi hev re çare dikin yanî weke em bêjin mişkila xwe çê dikin. Dayikê me hemû bûyne destê ku dîn serê wan î bilind e û niho jî serê dayikê me hema bilind e û serê me jî bi serê dayikê me yî bilind e. Ez roja heştê Adarê li xwişkê xwe pîroz dikim, li daka xwe pîroz dikim, li hevalê xwe pîroz dikim, li gundî û cînarê xwe pîroz dikim, li derdorê xwe pîroz dikim. Ez li her kesî pîroz dikim. Ne enî weke ez bêjim li xwişka xwe tenê pîroz dikim yan jî li daka xwe. Miletê me êzdî hemû xwişk û dakê me ne. Em yanî em yek xerîb nabênin. Em hemê yek in û em hemû heta hetayê yek in. Zoravayê me û ji berê heşteya derê me bi daliqandina min haçin guhbelî min van daliqînin guhbel ji ber ke ji ber heşteya derê me vî berî me bi roj ne xweş bû me di van roja dayika hemî pîrozî dikin û em keçê dêzî dî hemî me divê min kêf xweş bûn destê xwe destê yek dibûn ji ber heşteya derê. Ji ber ke berî heşte berî fermanê me heşteya derê nakir û me pîroz nakir. Niha ji ber me fikra bo dît em em bûn heriya xwe min ji bin dest derkevtin û gelek fikirî qenc bûn. Niha me divê qîçe dest çend me em vê çike lê ku pîroz kin di ber heşteya derê û min destê xwe destê yek bikin û min çin guhbazî. Heşteya derê gelekî xweş me divê em jin heme rabin ser xwe û vê roja lê ku pîroz kin gelek heşteya derê xweş e.